Belê dema xweş bibînerên hêja îro 8 Hezîran 2021 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja ji bo girtina Partiya Demokratîk a Gelan HDP faşîzma AKP û MHP zextan li Dadgeha Destûra Bingehîn ya Tirkiyeyê dike. Li dijî vê yekê ji partiyên muxalîf yên Tirkiyeyê jî bertek derketin. CHP AKP bi guhertina rojevê tawanbar kir û got, Rojev ne girtina HDP ne lirêtî ne. Her wiha Partiya Gelecek û Devayê jî da zanîn ku tola hilbijartinan ji HDP'ê tê girtin. Bi daxwaza girtina HDP'ê careke din ji aliyê Serdozgerê Komarê yê Dadgeha Bilind Bekîr Şahîn ve dozname hate amadekirin û ji Dadgeha Destûra Bingehîn re hate şandin. Parlamenter û nûnerên CHP'ê, Deva û Kelecekê bertek nîşanî girtina HDP'ê dan û destnîşan kirin ku tola hilbijartinan ji HDP'ê tê girtin. Türk Ceza Kanunu 299 Parlamenterê CHP'ê yê Mêrsînê Alî Mahîr Başarir diyar kir ku ew li dijî girtina partiyan e û ev tişt got. Li her dera welat nelêritî, bertîl û bêedaletî heye. Em jî radibin girtina partiyekê ku koma wê heye nîqaş dikin. Li kîjan dera cîhanê hatiye dîtin ku partiyekî ku koma wê heye û 12% deng girtiye, hatiye girtin. Rojev xizanî, nelêrêtî û wezîrên qirêj û partiyekî qirêj bûye. Linç kampanyasının üzerinden iki gün geçti. Alîkarê Serokê Giştî yê Gelecekê Ayhan Sefer Oston da zanîn ku li dijî girtina partiyan e û têkildarî mijarê ev tişt anî ziman. Wê pirsgirêk bi girtina partiyê çareser nabe. Doza girtina HDP'ê dozekê siyasî ye. Bi salan e girtina partiyan didûme. Heke hdp di hilbijartina Stenbolê de piştgirtiya Tîfaqa Cumhur bikira wê îro bûne taca seriyan. Tola hilbijartinan jê tê girtin. 21 Ocak 2021 tarihli. Alîkarê Serokê Giştî yê DEVA'yê Mehmet Emîn Ekmen jî da zanîn ku weke partî ew li dijî girtina partiyan e û ev nirxandin kir. Doza ku li HDP'ê hatiye vekirin ne pêwîstîkê hiqûqî û edalî ye. Bi zexta siyasî û bi daxwazê hatiye vekirin. Di nava desthilatê de nîşanên gelek bazaran hene. Dibe ku ji bo reşkirina rojevê vê bikin. Ji ber ku em bi koalîsyonê û rêveberiyeke nezelal rû bi rû ne. Belê beriya civîna lîderê NATO'yê Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg berê xwe da Washingtonê û li gel Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Biden civiya. Stoltenberg û Biden careke din îşaret bi girîngiya NATO'yê ya ji bo Ewropa û Amerîkayê kirin. Şêwirmendê Ewlekariya Netewî ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Sloven ragihand ku wê Biden û Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan jî bi hev re bicivin. Sloven got mijarên sereke wê nîqaş nîqaşkirinên fikarên cuda yên di navbera aliyan de be. Bi nêzbûna civîna lîderên NATO'yê re tevgera danûstandinan zêde bûye. Also the security consequences of climate change. Beriya civîna ku 14 Hezîranê were lidarxistin, Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg li Koşka Spî bi Serokê Amerîkayê re Joe Biden civiya. Berdevka Koşka Spî Jen Psaki bi daxuyaniyekê nivîskî têkildarî civîna Biden û Stoltenberg agahî da. Psaki anî ziman ku Biden îşaret bi hevkariya xurt ya navbera hevalbendên NATO'yê de kiriye. Biden û Stoltenberg li ser giringiya destpêşxeriya 2003 ya NATO'yê derbarê hevhatina tîfaqê bi pêşbaziya stratejîk û şerê dijî gefên navnetewî yên wekî guhertina avhewa û şerên sîber li hev kirine. Di daxuyaniya Koşka Spî weşandî de li ser navê Stoltenberg jî wiha hate gotin. NATOyek xurt ji bo Ewropa baş e. Di heman demê de ji bo Dewletên Yekbûyî yên Amerîka jî baş e. Tu hêzeke sereke bi qasî Dewletên Yekbûyî yên Amerîka di NATOyê de heval û hevalbendê xwe tune. Ez li bendê me ku Birêz Biden li Brukselê pêşwazî bikim. Hevdîtina me gelek baş derbas bû. Jens Stoltenberg kêfxweşiya xwe ya ji bo hevdîtina Biden û Putin ya piştî civînê anî ziman û wiha domand, Hevdîtina bi Rûsyayê re ne cihê bêhêzbûnê ye. Em bihêz in û li kêleka hev in. Stoltenberg bal kişand li ser metirsiya mezinbûna Çînê û fikarên xwe jî anî ziman. Her wiha ji Koşka Spî daxuyaniyek din ya derbarê civîna Serokê Amerîkayê Joe Biden ya li gel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan jî hate dayîn. Şêwirmendê Ewlekariya Netewî ya Amerîkayê Jake Sullivan di daxuyaniya çapemeniyê de ragihand ku Biden û Erdogan li ser mijara Sûrî, Efxanistan, Rojhilata Deryaya Spî, Îran û mijarên din yên herêmî hevdîtinekê pêk bînin. Di civîna ku hefteya pêş de were lidarxistin, wê cudahiyên fikrî yên navbera Washington û Enqereyê de werin nirxandin. Belê her fermandarê navendî yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê CENTCOMê jî ragihand ku vekişîna leşkerên wan ji Efxanistanê 50% bi dawî bûye û heta Îlonê li gorî plan hatiye amadekirin wê vekişîn bi dawî bibe. Fermandarê Fermandariya Navendî ya Dewletên Yekbûyên Amerîka CENTCOMê Kent McKenzie di daxuyaniyekê de got, Artêşa Amerîka 50% pêvajoya vekişîna ji Efxanistanê qedandiye. Bi vê yekê re artêş li gorî plan dike heta meha Îlonê vekişîna hêzên xwe bi giştî pêk bîne. Kent McKenzie anî ziman ku vekişîna bi ewle û hişyariya leşkerên Amerîka ji Efxanistanê bi fermana Serok Biden û bi hevkar û hevalbendên wan yên NATOyê re didome. McKenzie diyar kir ku wan nêzîkî nîvê pêvajoya vekişînê temam kiriye û Heta meha Îlonê jî wê vekişîn bi giştî pêk were. Di vê navberê de McKenzie îdia kir ku ji bo rêgirtina li pêşiya Îranê ew li Rojhilata Navîn wê bimînin. Bi gotina Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden ya çardehê Nîsanê re êdî vekişîna ji Efxanistanê yekê Gulanê dest pê kiribû. Li Efxanistanê derdora 2500 leşkerên Amerîka û nêzî 18,000 karmendên bi pere hene. Her wiha 7500 leşkerên NATOyê jî hene. Belê şerê baş û nebaş nîne. Ev bi sedê salan e û bi taybetî jî di parzemîna Asyayê bi ti awayê carekê şer nerawestiyaye. Berdêlên herî sereke yê şerê ku tên dayîn jî di bêguman jin û zarok in lê li gorî bilançoyên herî dawiyê ku di şerên ku li herêmê rû didin de encameke pir metirsdar ya li ser zarokan derketiye pêş. Her çiqasî çarê Hezîranê ku ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve weke roja zarokên bêguneh ku di şerê navneteweyî de bûne qurbanî hatiye ragihandin jî Lê di encama şerên heyî de careke din metirsiya herî sereke li ser zarokan e û ev daneyên ku derdikevin pêş jî vê rastiyê careke din radixe ber çavan. Belê çend daneyên ku herî dawiyê yên ku têkildarîya rewşa zarokan li herêmên şer yên cîhanê em bi we re parve bikin, li cîhanê bi qasî 426 milyon zarokan li herêmên şerên ku cihê wan dijwar e lê jiyan dikin û Li van herêman jî û metirsiyeke pir zêde li ser zarokan heye. Belê di heman çarçoveyê de ger ku em dewam bikin bi qasî 160 milyon zarok li herêmên şer ên dijwar de cihê xwe digirin û bi gelek ji van zarokan jî piştî demeke dirêj di temenê xwe yên ciwantiyê de hîna jî metirsiya li ser jiyana wan li ser derûnî û psîkolojiya wan jî dewam dike. Nexasim yek ji şerên ku niha li herêmê şerê li Sûriyê jî Vê rastiyê careke din radixe ber çavan. Weke ku me got, li cîhanê bi qasî 426 milyon zarok li herêmên şer dijîn, lê ji van jî bi qasî 160 milyon zarokên li herêmên şer ên dijwar de jiyan dikin. Ev herêmên ku herî zêde şer lê dijwar jin bi kya wêne me di nava agahiyan de bi bîneran re jî parve bikin. Belê di yek ji xalên din yên sereke yên ku bala herî zêde tê li ser kişandin ew jî di nava deh salên Dawiyê de jimara zarokên ku di şer de parçeyek ji laşê xwe qut bûne û yan jî mirîne bi qasî 93 hezar derbas kiriye û gelek ji van zarokan jî. Êdî di nava demên dirêj yên jiyana xwe de jî ev bi awayeke derûniya li ser jiyana wan bûye û bi qutbûna parçeyeke ji laşê wan re êdî ev zarokatiya wan heta ku temenê xwe yê giştî her tim li ber çavê wan çawa ku di nava wê rewşa alozya jiyanê re derbas bûye derketiye pêş. Belê her çiqasî bangawaziyên rawestandina şer û ango şerekê bi qasî baş û nebaş jî tê danîn dê encamên ku derdikeve vê yekê jî dide nîşankirin ku Li cîhanê şereke bi awayeke baş nîn ji ber ku hemû şer jî raste rast bandoreke sereke li ser rewşa zarokan dike. Belê ji sala 2010an heta niha rojane nêzî 25 zarok di şer de yan hatine kuştin yan jî parçeyek ji laşê xwe qut bûne her çiqasî me got ji sala 1982 ve ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve êdî ji bo zarokan bang hatiye kirin rojek hatiye diyarkirin da ku Metirsî li ser jiyana wan çênebe ango di şer de neyên kuştin, parçeyek ji laşê wan qut nebe jî lê ya ku diyar ew e dîsa di nava deh salên dawiyê de rojane nêzî 25 zarok yan têne kuştin yan jî di encama şerê ku derdikeve de parçeyek ji laşê xwe qut bûne. Belê yek ji xalên din yên sereke yên ku di derbarê şer û encama xwe û metirsiya xwe li ser rewşa zarokan dide avakirin de jî ew e ku di şer de nêzî 250 hezar zarok weke nûçegihan, sîxur, hemal û xwarinpêjan hatine bikaranîn ango zarok jî weke parçeyek ji Hêmanên şer ango ji bo bikaranîna şer têne bikaranîn û di vê yekê de jî weke alaveke sereke zarok li ser ango li ser seranserî cîhanê ango li herêmên herî ku zêde şer û metirsî li ser wan heye jî êdî têne bikaranîn. Ev jî karê ku herî zêde bi zarokan jî têne kirin di şeran de jî li gorî ku raporên ku hatine parvekirin û li gorî rêkxistinên Neteweyên Yekbûyî hatine danîn tê gotin bi qasî 250 hezar zarok weke Nûçegihan sîxur, hemal û xwarinpêjan hatine bikaranîn û herî dawî em navê çend welatên ku sereke ku di demên dawiyê de ango di nava salên demdirêj yên dawiyê de alozî lê heye jî bi we re parve bikin ku ew jî yek ji herêmên ku herî zêde ji bo zarokan cihê metirsiyê ye. Careke din Sûrî heye, Iraq heye, Sodan, Malî ku di nava rojên dawiyê de careke din darbeya leşkerî lê pêk hatibû û Aloziya li welat hîna jî dewam dike. Nîjerya hem ji ber hejariya ku heye hem jî ji ber şerê li herêmê û êrişên komên çeteyan careke din metirsiyeke zêde li ser rewşa zarok û jinan bi taybetî çêdibe. Komara Afrîkaya Naverast jî yek ji wan herêmên ku herî zêde şerên ku welatê ku herî zêde ji bo zarokan weke welatekê bi tahlûke têne dîtin. Her wiha Komara Kongoya Demokratîk, Başûrê Sudanê, Somal, Yemen û Efxanistanê ango welatên ku herî zêde ji bo zarokan weke welatên bi talûke têne dîtin jî me got welatên ku herî sereke jî bi qasî yazdeyanan ew jî yek bi yek me hewl da ku bi we re parve bikin. Lê rastiya ku heye ku li van welatan heta roja îro jî ewlekarî bi awayeke sereke pêk nehatiye, metirsiya li ser rewşa jiyana zarokan dewam dike, tevî hemû bang bankên ku di qada navnetewî de têne kirin jî lê rastiya ku heyîn rastiya ku derdikeve jî ew e ku êdî li seranserê cîhanê û bi taybet li parzemîna Asya û Afrîka rewşa zarokan jî weke ku daneyên ku hatine parvekirin bû. Belê em bi heman li ciheke ku Şer lê heyî lê dewam bikin. Em berê xwe bidin Lîbyayê û li Lîbyayê ku yek ji welatên herî dawiyê de alozî di nava deh salên dawiyê de alozî û metirsî li ser lê heyîne û li Sebhaya Lîbyayê jî bi erebeyeke bombebarkirî êrişeke xwekujiyê pêk hat. Fermandarekî payabilind ê polîsên Lîbî jî di nav de du kes hatin kuştin. Saziyên çapemeniyê yên Lîbyayê ragihandin doh erebeyeke bombebarkirî bi riya Kesekî xwe kuşt li nêzî çerxeriya Ebnay ya El Mezaq ya herêma Sebhayê teqandin. Di teqîna ku çeteyên DAIŞ'ê girtiye ser xwe de fermandarekî payebilind ê polîsan jî di nav de du kes hatin kuştin. Rêveberiya Rayadarên Menawî ya Artêşa Nîştiman ya Lîbyayê ya Lîwayê Xalid El Mehcûb derbarê êrişê de axivî û got, Li pêşiya vê êrişê hêzên Îxwana Mislimîn hene. Ev êriş ji bo bêaramkirina herêmê dikeve xizmeta Îxwana Mislimîn, dixwaze bi êrişên bi vî rengî hilbijartinên welat asteng bikin. Xalid El Mehcûb diyar kir ku tevî hemû hewldanan tevlîheviyê ew ê welat aram bikin. Belê şandeyeke ji Rêveberiya Hemasê ji bo danûstandinên dosyeya agirbestê bi Îsraîlê re û gelek dosyeyên din yên girêdayî şerê dawîn nîqaş bikin berê xwe dane Misirê. Dezgehên çapemeniyê yên Filistînê anîn ziman ku li ser vexwandina Rêveberiya Misirê Serokê Nivîsgeha Siyasî yê Tevgera Hemasê Îsmaîl Henayî û şandeyeke ji rêveberên tevgera wî îro gihiştine Qahîrê da ku danûstandinan di Geşadanên siyasî û meydanî de nîqaş bikin. Di nava şandiya tevgerê de cîgirê serokê tevgerê Salih El Erorî û endamê nivîsgehên siyasî Musa Ebû Murzaq, Îzzet El Reşîq, Mihemed Nezel, Ruhî Meşteha, Huseyên Bedran û Zuhayr Cabeyr jî hene. Ji destpêka ragihandina agirbestê di 21 Gulana borî û heta niha civînên danûstandinên agirbestê yên bi sponseriya Misirê dewam dikin. Ev danûstandin piştî şerê 11 rojan ku navbera Îsraîl û hêzên Filistînê de bi ragihandina agirbesekê jî bi dawî bûbû. Belê li Kanadayê çar kesên ji malbateke misilman bi êrişeke bi kamyonekê hatin kuştin hate diyar kirin jî ev êriş bi plan hatiye kirin. Polîsên herêmê diyar kirin ku li bajarê London yê li başûrê Ontrayê yê roja Yekşemê êvarî êrişeke bi plan hatiye kirin. Çar kesên ji malbateke misilman bi êrişeke bi kamyonê hatine kuştin û zarokek jî birîndar bû. Piştî demeke kurt bersûceke 20 salî ji ber kuştina mirovan hate girtin. Rêya polîsên Londonê Paul White got, Hîn îspat nebûye ku ev êriş bi nefreta berê plan wê hatiye kirin yan na. Li gorî me ji ber ku malbata misilman bûye ev êriş hatiye kirin. Serokwezîrê Kanadayê Justin Trudeau jî bi daxuyaniyeke li ser malpera xwe ya civakê xemgîniya xwe ya li ser bûyerê anî ziman û êriş şermezar kir. Trudeau got, Misilmanên ku li çar aliyên welat bizanin ku em li gel we ne. Welatiyên Kanadayê jî li cihê bûyerê lê Rûdayê jî gul danîn. Belê her bîlançoya jimara miriyên di qezeya doh li parêzgeha Sîndeha ya Pakistanê qewimî de gihiştin 63yan. Li gorî nûçeyên çapemeniyên herêmê piştî ku di lêgerîn û rizgarkirinê de cenazeyê 11 kesî din hatin dîtin, jimara kesên ku jiyana xwe ji dest dan gihişt 63yan. Di encama qezeya trênê de zêdeyî 100 kes jî birîndar bûbûn. Rewşa hin birîndaran giran e. Ji aliyeke din ve Wezîrê Rê yên Hesin Muhemed Azam Xan Sawîtî ku li devera qezayê lêkolîn kir, diyar kir ku dê lêpirsîneke berfireh bête kirin û berpirsiyar bêne cezakirin. Li ser pirsa ka ew ê îstifa bike an na, Suwaytî got, Ger mirî vegerin ew ê bikare îstifa bike. Li herêma Gotkê ya eyaleta Sîndeha doh danê sibehê wagoneke trênê ya rêwiyan ji cihê derket û li trêneke rêwiya din a ku li pêşberî wiya dihat qelibî. Belê bi guherîna avhewayê re li piraniya golên cîhanê her ku diçe rêjeya oksîjenê kêm dibe, herî zêde li herêmên Ewropa û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî ev rewş bandoreke xwe ya sereke daye avakirin. Bi guherîna avhewayê re ekosîstema golan jî diguhere. Kovara Nîtorê bi raporekê bal kişand ser vê rewşê. Sala 2016 an Enîstîtoya Lêkolîna Zanistî ya Netewî ya Kobekê û Çandiniya Netewî, Enîstîtoya Lêkolîna Zad bi hev re lêkolîne kiribûn û bala xwe dabûne ser golên Ewropayê û cîhanê. Li gorî lêkolînê tîrbûna oksîjenê kêm derketibû. Weke sedema vê jî li ser faktora mirov hatibû sekinandin. Lê li gorî lêkolînê. Sarayê re germiya avê rûyê golê di deh salan de bi qasî 0.38 santîplê zêde bûye. Belê nûçeyên me yên cîhanî li vir bi dawî dibin. Heta roja pêşemê min di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.